Cudî Dembaş niha bi vî rengî li darxistina diyalogeke em dikarin bêjin civîneke diyalogê tê li darxistin li bajarê Tirbespiyê. Armanca ye sereke kesên gotê hazir bûne herwiha mijarên herî derdikevin pêş di nav de û encamnameya wê ger bi dawî bibe bi me re parve bik. Belê Aras dema te û hemû temaşevana xweşbe ji xwe Ofîsa Têkiliyan a Meclisa Sûriye Demokratîk MSD îro li bajarê Terbespiyê civînek ango mirov dikare bêje diyalogekê li dar dixe bi taybet jî panîleke diyalogê ku di nav de wê nîqaş werin kirine li dar dixe ji xwe Beriya çend kîliya beriyan beşdar bibin ji xwe komcivîn ango diyalog hate destpêkirin niha berdewam jî dike. Ji xwe kesên ku dê de hazir bûnî Rêveberiya Xweser, nûnerên Mesedê her wiha saziyên bajarê Tirbespiyê her wiha şêxên eşîran her wiha mirov dikare bi rûspiyên vê deverê yên Kurdî û Erebî hemû jî niha beşdar bûne niha dest pê kiriye. Ji xwe ev yek jî di bin serenavê Sûriya û afaqên ango asoyên çareseriyê. Di bin vê dirûşmeyê de îro ev panêl tê birêxistinkirin e niha berdewam dike. Herî zêde jî wê nîqaş li ser rewşa Sûriyeyê ya roja îro ku bi çi awayî berdewam dike di heman demê de çareseriya wê çi ye bi taybet asoyên wê gerek e bi çi awayî bin yanî çareserî bi rengekî normal neyê çêkirin ku asoyên wê de bifikirin, kûr bifikirin, karibin çareseriyeke rast ji bûna Sûriyê deynin ku mafê hemû pêkhateyên Sûriyê jî di nava wê de hebe. Ji ber vê yekê îro kombûn çêbû. Ji xwe civînên bi vî rengî li gelek bajaran hatin çêkirin. Hem rewşa heyî ji xelkê re tê ji kesên hazir re tê şîrovekirin hem jî di nav wê de nerînên kesên beşdar têne girtin di heman demê de li kêleka wê jî riyên çareseriyê têne pişîniyarkirin têne nîqaşkirin. Niha ev civîn jî bi vî awayî dewam dike hîna saeta wê ne diyar e heya kengî bi dawî be ji ber ku mirov dikare bêje vekiriye heyanî kengî nîqaş bigihên encamekê wê bi dawî be lê ez niha dixwazim nerînekê bigirim ji Faris Şemo ku bi xwe jî yek ji rûspiyên Êzidî ye kerem ke vê derê destpêkê dema te xweş be. Serçava. Serçava û qenatê we be. Îro ev panêl tê li darxistine. Gelo girîngiya vê panêlê çi ye di dema niha ku Sûriye di guhertinekê re derbas dibe û guhertin jî ku divê destê hemû pêkhateyên vê herêmê pêk were? Belê. Dîsa me got silav ji we re û qenatê we re û serçava hatin. Wela girîngiya vê vê civatê tiştekî herî giring e û tiştekî herî baş e. Û û li hevhatin jî û navbera me û û vê vê rêxistina niha û ev Heyet Tehrîr Şam heta niha ev navlêya got çendê civîna me bi hev re kir belkî îdara zatî wan û û birêz Mezlûm Ebdê tev de bi hev re kirin û hemû tiştê wan timî dibêjin Erênî ne û em hêvî dikin ku erênî bê û ê me jî li vê dê tiştê ji me tê xwestin di îdara zatî de, di nav hemû mikewînê me de, nav hemû pêkhatiya de ji ji kurd ji kurda, ji ereba, ji siryaniya, ji ji êzîdiya teban kurd jî mehsûb in ser êzîdî û kurd ji xwe her we yek in û di nav hemû mukewînatê di Sûrî de ku heger me jî destê hev digirt û em jî bûne yek û înşallah em ê serkeftin berî hemû tiştî wê behra me bê û em ê bi ser kevin û em ê bigihine mafekî ji xwe re û ê me hemî tiştê me înşallah di navbera me û wan de navbera me û şanê Şamê de ez dibêjim belkî wê wê gelkî baş bê û îcabî bê û û erêkirî bê lê wela ê me erqela ku herî çêdike û xirabiya herî çêdike Dewleta Tirk a ev ê cîranê me ne, dewleta Tirk e û bi serê wan de Erdogan timî erqela û nebaşiya û zehmetiya ji ji me re jî çêdike ji wan re jî çêdike. Ka ma ma ji ku dê rojekê me tadel aliyê Tirka kiriye va em û ew bi hev ve ne hidûdê me bi hev ve ya rojkê fîşekek Anê mermîk çûye aliyê tirka na bawerka. Bi ji xwe re hêceta derdxê bê wela ji aliyê wir ve irhabî ne û nizanim çi bawerka heka heka irhabî hebin ez dibêjim belkî ew meznê irhabîye ye ka ji hemî dewletê tu dibînê û tu navê wan bêjî belkî di nav tirka de hene heme perwerdekirî ne ji 50 60 70 dewletî perwerdekirin nav xwe de û şiyandina Şiyandina aliyê ma, aliyê îdara zatî, aliyê nav Kurda ji bo heme xerabûnê ku miletê Kurd. Negihê mafê xwe û ji roja bi sedê sala jî heta niha Tirk Tirk jî ev miqamê wan e timî dixwazin ku hema yekî Kurd li ku derê bê. Gelek cara hatiye gotin ev tikrar bûye zêde heka çadirke Kurdan nizanim li taliya Efrîqaya bê ku em ê her nêm nahêlin ku bigihine mafê xwe ya asas ev e ku neşt Tirka bê êma ez dibêjim em û Şam înşallah şixulê me pêk hatiye wê çê bibê sedî sed. Ez vê jî bêjim niha Yanî heger ku deste yekbûneke xurt ya Kurdan li vê derê hebe, ew jî bandor neke ku ev êrişên ku heyî yên dewleta Tirk jî wê kêmtir bike. Çi ji partiyên siyasî yên ji vê derê tên xwestin, çi ji gelê vê derê tên xwestin ji bo ku mafê hemû pêkhatan ê we jî wek Êzidî ku mafê we nehatibû parastin di Sûriyê de, ji bo ku mafê hemû kesî pêk were divê çawa tev bigerin xelkên vê deverê? Niha ji xwe ya asasê ji pêşî de û heya niha ji tarîxa Kurda de wextê ku ehzabê Kurda û Kurd bibûne yek li her sê çar perçê ku niha di bin destê dewletê ecwar de ne em zanin kî ne mesela Tirkiye, Iraq, Sûriye, Îrana wextê ku ev Kurd jî bibûne yek û ehzabê wan û partiyê wan bibûne yek û xwe bi ser hev de bidane wê tiştê wan hemî wê wê baş bûne û erênî bûne wê qewetke zêde jî çêbûba wê ji hev vêca wextê ku negihêne hev qewet zeîf dibe niha weke zarok wextê ku çûm medresê mielimî raşte baqek Darik dayê nikarîbû bişkêne yeko yeko kir hemî şkênandin. Vêce wextê ku em jî yek bin û û qeweta me yek bê û gotina me bi hev re bê û em di nav xwe de lijnakê çêkin û ew bi navê me hemû biştexilê her çar perça û hemî ehzaba hemî partiya Wê tu zanî wê her baştir bê, her wê qeweta me serdest bê. Bes wextê her kes kê ji me re xwe ez yek û tu yek û ê di yek ji xwe heme nagihê te encamê em ê hewê me vala derkeve dîsa dijmin wê ser serê me siwar bê weke berî û wê em ê nagihine ti tiştî. Ma berê wextê hê dewra Sykes Pîko de belkî Dîsa gotine Kurda were me heqkê bidine wan, talî hina ji wan got, Na, va heqê me li cem birayê me yê Tirka ye. Ma dî birayê me yê Tirka çi kire ji me heta niha ev qirnekî sax em negihane ti tiştî. Hê hê em yeko yeko ne û hê me ji hev didizin û hê yekî vir didin yekî didin. Ferq tesed weke ereba gotiye çiqas yanî em ji hev paş kevin welqa ew ji wê serdest serdestî me bin û em ê di bin bin destê wan de û bi zilma wan de bimînin. Em gelek spas dikin ji bo te. Belê saxbî spas. Başa de başa saeta we xweş Xwedê we bistirînê û serkeftî bin inşallah. Belê heval a rast ji xwe civîn nû dest pê kiriye. Tenê agahiyên niha di dest me de ew in ku ev civîn ji bona rewşa Sûriyê û guhertina heyî ku hatiye çêkirin rola xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê tê de parastina mafê hemû pêkhateyên di vê derê de ji xwe me got gelek kes hazir in ji wan jî gelek partiyên siyasî jî hazir in kesayetên serbixwe jî hazir in niha panel dest pê kiriye lê em ê bikar bi saetên pêş de jî heger pêwîst bike bi awayê tevlîbûnên zindî be Her wiha bi awayên nûçe be ango rapor be em ê bikaribin agahiyên ku ji vê civînê derkevin, encamên ku ji vê derê derkevin em ê bikaribin wê jî ji we û temaşevana re parve bikin. Belê nûçegana me Cudî Elîm te gelekî spas dikin ser parvekirina vê civîna ku li bajarê Tirbespiyê îro ro hatiye lidarxistin. Her wiha spas ji bona ke mêvana te mêvanê te ku ev nirxandinên hêja derbarê bi giştî siyaseta ku niha li ser asta Sûriyê tê kirin bi me re parve kir û nirxand gelekî spas Cudî Elî.